Êvar baş bîner û guhdarên berêz, bînerên kanalê Badînan û guhdarên Radyoya Behdînan. Xweşhal bûn careka dî em hûn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê Hewe bi Zelalî. Bîner û guhdarên berêz wekû hîn zanin ku ev bername her car rojanên şembiya de bi şêweyekî zîndî tête pêşkêşkirin û her xelekekê jî me mêvanek heye. Bo vê xelekê jî mamostayê zor hêja û kesayetiyê parêzgeha Dihokê zor hêja, nivîser û rewşenbîrê mezinê parêzgeha Dihokê mamosta Îsmaîl Tahir Cangîr mêvanê bernamê bi Zelalî ye. Bernamê Zelalî di vê xelekê de dê tîşkê êxîte ser biyavê rewşenbîriyetê. Em bizanîn xelk çawa xwe rewşenbîr dikin. Ma çi ye heker em li xala sifrê jî dest pê bikeyn, em xwe rewşenbîr keyn. Yan heger me xwe rewşenbîr kirbît, ma çi kêşe heye heger em pitir giringiyê bideyne rewşenbîriyeta xwe û pitir em berev pêş ve biçîn. Çimku kesanên rewşenbîr, kesanên têgehiştî, kesanên avaker dişên welata ava kin, dişên rêka bo rêvebirina welata bidanin. Hejmareka dî pisyarên wekî va û gengeşeyeke wekî va di vî demî de dihête kirin. Heger hînên hêja bi kerema xwe bîner û guhdarên me bin, hîn dê me mezin kin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çaxa. Gelek gelek spas. Zor zor spas. Spas bo he. Mamosta em destpêkê dê li vê dest pê keyin yanî xelkek dibîjtin ma ka dê were min rewşenbîr ke ka dê çi bêjiye min. Ma ka dê were em di gele ca gazindê keyin. Min nevêt ez çime ser pênasa rewşenbîriyetê ka çi ye çimku dibîtin em hinde qonaxayê derbas bûn şikur ji bo Xwedê. Bes xelkek dibîjtin ma ka dê were min rewşenbîr ke bilbil tu dibêjiye min rewşenbîr û rewşenbîr. Ka rewşenbîriyetê nan de kîş mirovî heta tu bêjiye me xwe têbigehîn û xwe rewşenbîr kin. Em têra xwe têdigehîn. Qonaxek bes e ku ez bijîm hema heta vêrê û min zêdetir êdî nevê têbigehim yan rewşenbîriyetê xurtî dê tişteke dînî ket guhêd xelkî de û ket mêjiyêd xelkî de yan hindek rêkê dî hene kesanên wekî me û civakê me hêşta fêr nebûye. Belê gelek spas destê te dixweş bo vî bernameyê. Min guman nîne ku roşenbîrî tiştekî giyanî ye, ne yê keresteyî ye, ne yê diravî ye, yê madî ye. Tiştê giyanî bêguman ne wekî mirovekê tênî ye tu perdaxeka avê bideyê. Yê birsî ye tu samonekê An yê birsî ye tu danekê xwarinê bo amade bikey. An yê sermayê direvî tu cilkê hişk bideye vê û cihekê germ. Wextê bi giyanî ve girêdayî bîtin bi erebî dibêjinê sifat muktesebe. Anku mirov ji civakê xwe ji re xwe dorê xwe wergirîtin. Tiştekî jê wergirî. Û hêdî hêdî li ser ava diketin. Her êkî ji me berê xwe bidete xwe berî 15 sala, berî 20 sala, berî 25 sala, berî 30 sala yê çawa bû li kîj astî bû, nûke li kîj astî ye, dê zanî dikanê çend roşenbîr bûye. Çend bêjîn Tiştên nîtir wergirtîne. Asoyê wî yê hizrî belê bilind bûyne û berfireh bûyne. Ji ber hindê jî dê bînî heta nivîser jî. Gelek cara dibêje nivîserekî te li salê şêsta an heftêya hindek şe'rê heyîn bo çî dîwana te de nînin. Dibêjî ew yê gencatiyê bûne ew derbirînê minaken wekû şairek wekû rewşenbîrek. Anku rewşenbîriyayî wî wextî geleka lawaz û sivik û biçîk bû. An ew bû wî wextî ya baş bû. Ew bû kêrî wî wextî dihat belê e. Bica dê tu gehiye netîceyekê, encamekê ku pêdiviyê her takekê civakî bi xwe rewşenbîriyê peyda ket. Dê li vêrê mînît dê çawa peyda ket û ji kî ve peyda ket. Çewanî ya bi sanahî ye. Ew tiştê mirova roşenbîr ket li def min pertûk in. Zor giring e. Rojname û govar jî mirovî roşenbîr nakin. Bes ew bîta roşenbîriya rojê ye. Ya govara ew ez bijme ya rojê ye tenê. Dergehî vediketin ku mirov ser hindek tişta agehdar bîtin, ser zal bibîtin. Lê roşenbîriya ji xirab hêztir û bijîn karatir ew e ku pertûk xwedanî roşenbîr kin. Du, hindek rêkê niyê derketî ji 2000 hêr ve bi rêka xola û workshopê gelekê bijîn yê sank yê zanistî û ev workshopê bijîn yê emelî yê kara ku tu biçî 15 roja çine nav babetê 15 roja 20 roja heyvekê heyv û nîva hindek heta sê heyva û rahêner û meşiqkarê gelekê şaraza serî mirovî kar bikin dê asoyê wî gelek bilind kenit warekî de ji warê roşenbîrî. Eger em behsê roşenbîriya giştî bikin ne ya taybetmend. Roşenbîriya taybetmend yanî nojdarek jê xwe pêş bixît, endazyarek, cotyarek li nav bîstanê xwe. Roşenbîriya giştî pêdivî ye mirov tiştê baş bizanît û îktîsab ket, werbigrît ji civakê. Anku eger te dît êkî şaşiyek kir, bêtin tu wê şaşiyê nekeye be çiku ew tê de sernekevtî heta tu carê serkevî. Êkî rêkekî bi kar îna tu wê rêkê de sernekevtî tu rêka wî biguhorî û tu bi xwe jî eger te hindek rê bi kar înan û te serkeftin tê de neîna dê tu wan rêka biguhorî. Dê dê çi çêbît? Ewî wextî astê civakî bi şêwekî giştî dê bilind bît. Yanî bo nimûne em dibêjin kurd miletekî ne gelek roşenbîr in, eger tu hevber key bi hindek miletê dî wekî Bulgara, wekî Romana, wekî Îspana, wekî Elmana, wekî van welata. Dê çi key? Tu dê çav li wa key. Dê tiyûrêt wan û bijîn şarazayiya wan a warê roşenbîrkirinê de belê dê bi kar înî. Eger me wekir mirovêt zana û roşenbîr gel dezgehêt hikûmî yêt fermî yêt mîrî û digel saziyêt rewşenbîrî û hizrî li vî bajêrî eger karekî gelek baş kir dibînî di xîlalî du sala de, çar sala de, pênc sala de we'î hişa civakê bilind bû. Wextê hişa civakî bilind bû êdî kes neşêt wî bixapînît, kes neşêt hîla jî lê biket, kes neşêt bijîn muamere û pîlan û nexşeyet xwe yê xirab jî ser wî derbas kir. Mamosta ez vêrî dê behsê êk xal kin ku cenabê te amaje pê kir. Yanî miletek dişêt bi xwe îstîfade li tecrîbêt miletekê dî biket ku serkeftinê nîne wekî ku cenabê te amaje pê kirî. Me Kurda îstîfade li tecrîbêt hindeka me bi xwe înane di nav xwe de bes boçî me bi diristayî neyne. Nimûneyekê dê bo cenabê te bêjim. Baştirîn amîrê mobaylê li ser astê dinyayê derkevît, ez nabêjim di rojekê û duwa de bes di mawê sîh roja de yê li Kurdistanê. Bît welatê herî pêşkeftî jî zîbzî neşên wî bikirin, tesewiqa wî gelek mezintir e ku yanî ya dihokê li wana mezintir e. Tirimbêla li hemiya lawtir ya derdkevîtin li şerîkê ev riwa çêkirî mawê heyveka dî du heyvê dî dê bînî li welatê dizilhê sosa nehate firotin, li parêzgeha duya em bijîn Herêma Kurdistanê ya tête firotin û xelkekê dikirî. Me tenê tiştek îna, boçî me bi timamî neîna yan ev e wekî cenabê te gotî pîlaneke dijî me tête kirin yan em xwîne digel xwe dikeyn. Axir mobaylê hindek tiştê tê de di gelek îstîfadê me hemiya ket. Xelkek hemî mifaylê werdigirît û gelek tiştê dijî dibasa. Boçî me bi diristayî neîna, tenê me hindekê îna û zêdetir ne. Me layê nerênî, layê jîn yê yê xirabê teknolojiyayê heta yê pêşkeftinê bi şêwekî giştî, yê roşenbîriyê bi şêwekî giştî me baş wernegirtiye. Me layê nerênî bi tenê wergirtî. Hindek dê bêjin hêşta zî bû bû me ev ecîze hatîne nav me de, hêşta zî bû bû me ev pêşkeftine hatî. Yanî boçî me xwe welê kir ku heta em xwe vêga vêga zindê li xwe bikin. Li vêrê biryara hatinê, hawirdekirinê, îstîradê, Ne di destê civakê de ye. Ya destê texa bazirgana de û destê desthilatê de. Desthilat jî hemî desthilat. Vêca hikûmeta herêmê bî, serokatiya herêmê bî, hizbê siyasî bin yan jî kompaniyet mezin bin ev ê dîsa bi wana ve girêdayî. Bo nimûne ez layê erêniyê înana roşenbîriyê behs kem. Ev mobayîl û tirimbêl û mezree û çandingeh û tiştê xwe mijîl kirinê maşallah dergeh vekirîne. Û hêşta nehatiye bazarê di Emrîka û Yabanê û Hindistanê hate bajêrê di me. Bazarê di me bibûre. Ya dî me hindek serborê dîsa yê şikestî yê sernegirtî înan. Bo nimûne me sîstemê xwendina Swîdî û Holandî û Nerwîcî û Elmanî me înan. Gelek cara di wextî de me digot yanî li nota heştê, du hezarê, 2005ê, 2007ê heta bi nûke nabît welatekî wekî Yemenê, civakî wî, seqayê wî tu sîstemekê Holandî aniyê Nerwîcî ser bi kar bînî. Ez dibêtin tu civakê xwe 50 sala pêş ve bibey, 60 sala pêş ve bibey. Hema ew bi xwe diçîte tu wî sîstemî de baştir jî. Belê, belê. Di gel teknolojiyanî çima em pêngavê di baştir havêtin. Xala duê xelk hosab sanahî negihiştiye va pilêt bilind. Yanî dibêtin em gelek dîrase keyn. Yanî tu dê çiye nav çemekî an bîstanekî dê hilîkeka gelek law bînî, hinareka law gehiştî bînî, mişmijeka zera geleka gehiştî bînî. Tu hizra xwe nakeyî kanê ev cotyare çend pê vewestiyaye. Ji çandina wê hêşta nemamek, şitlek û avdana wê û heta gehiştiye ev rûke. Xeparekirina wê û kolana wê û avdana wê û adekirina wê û paqijkirina binê wê û. Û yê xwe bi heyva lê girtî. Heyva sê û heyva çar û heyva pênc û heyva şeş heta serê heyva heft ew berhemê xweş derkevî. Fransa bo nimûne 200 sala xizmeta demokrasiyê ya kirî. Heta evro ke civakê Fransî civakekî demokrasî bît. Elmanya 150 sala heta 180 sala xizmeta demokrasiya kiriye ke tu sîh salê Hitlerî û Naziyetê jê bîniye derê. Îtalya eke tu qonaxa faşiyetê jê bîniye derê. Rûsya eger tu qonaxa piştî hevdeyê Oktoberê heta piştî şerê êkê bibûre cenga duwê ya cîhanî 45ê jê bîniye derê. Yanî ev welatê nûke pêgehiştîn ewan ne kêmî sed sala xizmeta demokrasiya kirî. Em neşîn 15 sala me xizmeta demokrasiyê kiribît em gehîne wana. Paşî dê encam berûva jî ên. Wextê encam berûva jî hatin dê bînê wî wextî bo hindeka lê hat. Mirovê şerîf şoreşê dikin, mirovê întîhazî encamê wê dixwin. Ev e Gandî îhtîmale berî heftê sala amajeya dayê. E mirovê şerîf kî ne? Pêşmerge ne, ev ê bi dilsozî dikir, ev ê di nan ji mala xwe dibir, tivengê parê xwe dikirî, ev ê di pêşmerge mêvan dikirin, cilkê di wa dişîştin. Heta dûmahiyê wextê bûye dûra xwarinê ew mirov nehatin encamê wê bixwin. Kurd bêjin ma gat ket gat xwit, li vêrê ewan wekir ku gab ket û gab xwit. Anku bo nimûne gelek cara dê berê xwe deye Facebookê di van welatê di re xwe dorê di me ev welatê di pêgehiştî. Vietnam e, Nîpal e, Laos e, Burma ye, Hindistan e, Kembodya ye. Dibînî gelekî tijiyareka xweş da. Baxçê di wan, cil û bergê di wan, qutabxanê di wan, malê di wan. Bîra me li çi têt? Wextê Sîhanûkî û Gandî û Ciwaharlal Nehroy û Hoşmînî şoreş li salê pênciya û şêsta dikir, zehkî vega bê zarokê wan, neviyê wan yê jiyareka geleka xweş da. E anku wekî Abdullah Subah el Mubarek ev ê Kuwêt tesîs kirî sala 56ê dibêjîtin hindek hêsîlka û genîka bi ser va bîrê di gazê da de neve neyêt me ne. Ev ê zarokê me ne. Anku em dê dewletekê çêkeyn, sinorekî danîn, bîne endam netewê ê girtî de, bes roja em gazê difiroşîn em naxwîn ew zarokê me cîlê piştî me dê xwed. Ev ê henê eqlekî siyasiyê yê mezin pê divêt û civakekê hişa roşenbîriya mezin dev hebîtin. Eger ne hema em bi xwe dê bîne şirîkê diza û dê tişta di kulînkê rabeyn wekî di gotinê di mezina de hatin. Gay dê di kulînê de Tiştê diyê gelek giring min viya ez bêjim dumahî bêjim gotin vê birgê de. Ev e ku Kurd bi xwe berê gelek aqil bûn. Nûke mixabin yanî. Berê aqiltir bûn vê gavê. Yanî ber û vajî hema musta li vêrê aqil berê ew pêşketine nebû bes em heta vê gavê ji we dibî. Berî sed sala yan berî 200 sala berî 80 sala Kurda digot ege nezanî çav de cîranî. Rast e. Me şo bijîn mêjoya serdema Kurda li Notoyekê dest pê ket. Berê hingê Kurd pirto belabe bûn, ne desthilat bûn, ne hikûmranî bûn, ne ev e. Ji Notoyekê hêr ve pêdiviya me çav li cîrana kiriba. Yanî eger me pilayê şikestî ve serederî gel cîhanê kiriba ku em derçoyê enfalay ne û yê kîmyawî ne û yê qirkirinê ne û yê gorê bi komîn û me welatê şehîda ye welatê şoreşa ye pitir da xelk çavê xwe dete me ku eger me got ba em dê keyne Dubey û keyne Hong Kong û ev e. Yanî wekî Îsraîlê bo nimûne, Îsraîl cîranê me ne, 48ê 49ê dewleta xwe dana û her rû da bêjine Emrîka û Ewropa û welatê mezin em Hitlerî em ê kirîne firnada û em ê sotîn Holokostê dijî me bi kar înan Ereb bela xwe ji me ve nakin Bisirman dê me havine di behrê de xelkî pitir çavdana wa kir ji vê gavê wextê te tiştekî law hebît divêtin tu wî tiştî veşêrî bo da hesîdî û temaîya der û cîranê te bûne êtin. Ne meqûl e tu bêjî ez dê welatekî çêkem wekî Hong Kongê dibêjin pa diyar e ev li ser çendê dolara dinivîsîne. Tiştekî hey ku dirabîn seh Ev cîranê me yê mezin hemiya çûne hindê ku me dagîr kin dawa xêr û xêratê me yê miletê me ji destê desthilatê me bîne derê. Eger ne welatê biçîk şên gel welatê mezin bi gunc in. Bo nimûne eva Sirbiya ez berî çend saleka bi seredan çûbûm me wêrê cîranê wan Tirkiya ye, Yunan e, Hungarya ye, Bulgarya ye, Nemsa ye. Pênc welatê gele gele mezin in ji Îranê û Tirkiya jî bihêztir in. Bes ser hindê re ya bûye bazineka pêşvegirêdana bazirganiyê di nav her pênca de û ew berhemê xwe yê cotyariyê û yê destî û yê pîşesaziyê berhem tînin û difiroşine wan welata. Bija kirêkarê wa şûl ket, şofêrê wa yê teksiyê şûl ket, lorî û elektrêt wa şûl ket û cotyarê wa jî şûl ket û hemî jî zengîn in û barê hikmeta xwe jî giran nekiriye. Ez vê bêjim eger me çav daba cîranî nûke de xelkê me di roşenbîriyeka gelek baştir de jîtin. Eger me di van sîh salê di borî de me layê nerênî yê silbî yê Kurdistanê nîşa daba ku em bermayî ket Enfala û kîmyawî ne, da gelek gelek baştir çavdana me ête kirin. Çiku eger me gotba me gaza heyo, me zêrê heyo, me niza çiyê heyo, îden me hesîdî û temaî û Me gurik îna xwe. Ebelê, me me çekê wisa ser xwe ragihand ku êdî dilê wa biçîtê ji destê me bîne derê. Lil'ilm Kurd miletekî gelek kevn e li vê vê cihî. Kurd ji wan kevintir e, Kurd ji wan berfirehtir e, ji wan pitir e. 50 60 milyon in. Eger Erebkirin û Tirkkirin û Fariskirin û ev miletê ji me meztir texyîra em bijîm guhorineka demografî nekiribaya, Kurd vê gavkî îhtîmale da 150 milyon bin. Zor baş e. Mamosta, xelkê me hemiya divêtin bibine çi? Hemiya divêt bibine nojdar. Em ê bêjin zorîne ne yanî evê ku wisa divêt bibine nojdar, bibine berpirsêt hikûmetê, bibine berpirsêt hizbî da pile û ew hebin. Boçî xelkê me nevêt bibine rewşenbîr? Yanî nevêt wekî kesekê rewşenbîr lê bêtin evê vê gavê navêt hindekan e. Meselen em ê navekî în me li xarê jî got meselen êkê wekî Doktor Bedirxan Sindî ku vê gavê yê ma ew yê li jiyanê ye min silav bo wê hene ku kesekê herî berêz e yanî rojek dê hêt eve û dehên diyêt wekî wî ez vê gavê dibêjime xelkê xwe ez sûnd jî dixwim bi Xwedê rojek dihêt em dê peşîmanî va mirova bîn. Belê. Yanî boçî xelkê me nabêjîtin ez dê bime êkî wekî Doktor Bedirxan Sindî û yan xeyrî me navê wî ne em kesê dî nin. Boçî dibêjît ez dê bime wekî filan doktorê didana heta tu digehiyê aniyê hestî filan doktorê hestî pênc Ne pênc roja du heyva heta tu digehiye sera wî yani çi mesele ye? Li vêrê bijîn texa desthilat bi kompanî ve bi hizb ve bi hikmet ve bi ev çûle ve ewana hindek cihê çêkirîn gelek dahat bo pê vebêt û gelek zî pêş bikevin û gelek dewlemend bibin. Vêca tiştê baş û yê xirab bêguman. Eger bo nimûne moçeyê parlamentarî 750 hezar baye Me nekire pêşengek ku em gehînê. Hemî pêşve ne rast bû ve mamosta. Yanî bo nimûne me gund ê xiste di xizmeta wî de, eşîret, bajêr, şehade, kesayetî, mirovê di baş û xirab, aheng û hefle û ala û dihol û zirna me hemî kirine di xizmeta wî de ku cihêlekê me çite perlemanî. Bes eger bo nimûne îmtiyazat û ew parê gel perlemantarî hatiye gotin ku 10 milyon û 12 milyon û 15 milyon in, monîkan e û şiqe ne û parçet erdî ne. Ey wextî hema da cihêlekî wekî keşte perlemanî ku temuha wî perleman e, bila mûçe wî 750 hezar bane. Û da baştir birêve çî? Hikmet da 300 hezareka jî heqê hatin û çûnê û xwarina wî detê. Da çî şûlê xwe bi diristahî ket. Wekî bi gavkê bû nimûne êk fermanber bît li wezaretekê li Hewlêrê ku heftiyê carekê ji Duhokê çite Hewlêrê şûlê xwe ket û dû ma ya heyve jî wekî her fermanberekî 900 hezara an 800 hezara mûçe xwe wergirîn. Ev e yek. Du, Ewropa bû çî pêşkeft? Çimku mensiba bihayê xwe nema. Zor giring e. Yanî gotine Sarkozy serokê Fransa dê te berbijêr keyîn bibiye serokê Fransa. Gotî şûlê min li kompaniyê xweştir e. Ez li kompaniya xwe pitir yê mirtah im, yê şûl kem. Û gotî kêşe min nîne. Gotî û moçê min ê kompaniyê jî dê serokê komarê dê kêmtir çû wergirîtin. Yanî bo nimûne eger 40 wereqe wergirbim zimanê ew tê dû ken bêjin. Belê belê belê. E ez ê çim me serokê Fransa dê 35 wereqa wergirim. Ez 5 wereqe de xisare. Ne vê hîn bo min tewîz kin. Yanî kompanî bêjî tu te 5 wereqê te hêlim gel 35 da eqile hûn maaşê min kêm nebît bo nimûne. Bica li vêrê çi dimînîtin? Boçî em wekû civak bi desthilat ve bi xelk ve boçî em wenakin ku ev postêt gelekê bilind hema asayî bibin. Yanî bo nimûne min gelek car gel hevala digot nûke jî ez dibêjim eger mûçe hemî 600 hezara heta du milyona an milyon û nîva bêne xirvekirin. Yanî bilindtirîn mûçe milyon û nîv bît ji xira kêmtir 750 bît bo nimûne. Ewî wextî bi ca tu fermanber bî li Defmil Pertûkxana Bedirxaniya an tu doktor bî li Zankoya Duhokê an tu serokê zankoyê jî bî dibêjî bira 400 hezar çi parekê mezin nîne ez li pertûkxanê yê Aram im, yê rehet im, dilê xwe çêm, dilê xwe têm, şûlê min ê rehet e, yê xweş e. Ene şim heşt neh saeta bikeve ber jimara û nimra û tomara û lîsta û data. Dê qanî bî, tu xwe dê xwe qanî kî. E yanî bû nimûne. Bes ne wila eger cudahiya moçeyê 5 milyon bin yan 7 milyon bin, tu dê hemî tişta qebîl key fî sebîlî tu bigehîye wî moçeyê bilind. Ev e dê barê bo ci jî erzan ket, sivik ket û dê ew ê firehî û cudahî û bijîn nakokiya di navbera her du. Sercemêt mûçeyê de ku 180 hezarin gel 12 milyona yan 15 milyona gelek gelek ya jêkdîr e. Ew jî dê nêzîkî êk bîtin. Yanî bo nimûne ez û midîramek ku ez rêveber im ew rêveberê giştî ye çi ferqa min û wî ye ez hesada wergirim ew donî va wergirîtin. Dereceka îdarî bi tenê ye di navbeyna min û wî de. Yanî sê salekê dî eger ez çûme di wê dereca taybet de û delîvek bo min çêbû mûçê min dê du milyon çine ser. A milyonek û aha ve gelek e. Bi ca rêveberê giştî gel wekîl wezîrî, birîkarê wezaretê jî gel wezîrî bi xwe, wezîr gel cêgirê serokê wezîra û vi ca çinîka ew gel endamê mekteb siyasî, ew gel endamê serkirdayetiya hizbê, ew gel perlemantarê Iraqê bo nimûne. Dê bînî gelek gelek jimareya jêkdîr e. Eger tişt hate nêzîkkirin, cumhur bi xwe dê we'yek bo çêbîtin. Yanî eger cotyarê me berhemê xwe firoşît, eger kirêkarê me kar hebît, eger evê sîramîkî danit û kaşî û lebxê û sebbê û asinî û dartaş û necar û heta dimayê, eger wan dahatê xwe asayî wergirt, bi wan xem nîne. Bîra min têtin wextê necaret bûne bênvedanê di havînê em li qutabxanê bûn, sê heyva me bi xwe kar dikir, me şol dikir. Pîremêrek pasewan bû, tivengek milê wî vebû, pasewan bû, li ber wê rê rawestiyayî bû, saet şeş em çûyne ve, ew tat heta roja dîspêdê. Carekê endazyarî gef lê kirin. Gotê mam tu hinde ca dereng tê û nizanim çawa tu zîkat nivî û dê te fesil ke. Gotê min fesil ke. Gotê ma kengî bab û bapîrê min dînarek jî ji hikmetê wergirt bû. Ez min min çemê heyn, min rezê heyn, min milkê heyn, min gundê heyn. Yanî ev gefe hate ser me çimku rez û çemê me bûne vêla û bûne mezbeh û bûne belê yanî nebûne bijîn evê diyê jiyara me. Xaleka dî xaleka dî biraderekî li televîzyonekê derket min nevê dibêjim kişke gotî hevî rezî behsê du donemê erdî gotî bavê me bi vî rezî em 14 eyalêt mezin kirîn. Bi em her 14 yê em neşîn xizmeta rezê xwe. Bes saxbêr keyin. Evel yani xaniye tê da û borya avêya tê da û tanka tê da û melevangeha tê da yani her 14 yê bi wî rezî ve heta bes bi xwe kene cihekê xweş ku bi çirewirê pênşem bo xutba lê bimînin. Beynema bavê wî salê pênciya û şêsta û heftêya gel wê rewşa nexweşa aborî û ya siyasî û ya serbazî bavê wî 14 eyalê bi wî rezî xwe dan kirîn. Heta hemî jî mezin kirîn û kirîna zelam û bi xwe rageheştîn. Îden me têgehêt jiyanê, têgehêt rewşenbîriyê yê bo me hatîne berovajîkirin. Yanî xelkekî hatiye ji gehkirin. Piştî jî mirovê rewşenbîr kak Bilbil kengî bûye pêşengê civakê. Yanî civakî daîmen mamosta ew xelkek îqtîdaê pê diket û wê pê ser bilind e filan kes welatê min e filan kes yanî filan kesê filan welatî nabê hîn gelek. Bes ya me berovajî ye yanî em eva kesa dibîtin me di gelek biyava de şikand bin yanî me welê kirbin ku êdî heke xelkekê fikrek jî pa kirbît ku kurê wî an kiça wî an ew wekî wî bîtin êdî ew jî hate ji dest dan mamosta. E bêguman wextê nebû pêşeng, wextê ew senga xwe ya cara nema, bêguman dê yê dibêjîn zarokê wî ev ê dî fîda tên wê rêkê nagirin çiku nebûye pêşeng. Ka pêşengê civakê çi ne? Bazirganên, berpirsên, endam parlamenên, belê wezîrên, evê mûçêt wa bilind, evê 5 milyona û 6 milyona têne xanenişînkirin bo nimûne ew bûne pêşengê civakê. Heta vê gavkê bazirganî jî nemaye wek pêşengiyek. Bêjin tu bazirganekî gelek mezin bî, sinûra bibirî, te peywendiyêt baş hebin, te kartêkirineka baş hebît, te karîzmayekî li dev desthilatê hebîtin. Ewî wextî dê bînî hindek ji wan bazirgana Yê bûyne pêşeng û navêt wan û cihêt wan û ew ê dî navdar in heta kompaniyêt wan a. Bazirganê dî bigavê di bazarî de gelek gelek rewşa wan ya xirab e. Yanî bo nimûne yekî du xebenkê dikanayêt heyn 600 hezara kirê detin, du kirêkar in 400 hezara detê, şinîka te muwerîdeya hey te kareba hey te ava hey te parê jîngeyê hey parê nîkirina Bac û bijîn zerîbayê hey şnîka te pakaneya salaya hey şnîka te rakirina gilêşiya hey şnî yanî dibêtin tu milyon û nîva tu qazanç key tu fayde key heta tu bişî serê malê xwe derkevî. Îden bi helalî û ev bihayê ev ket bazarî de hey kîj dikandare dişit milyon û nîva bo nimûne ji reb'a bacankê an reb'a rojnamê an jî hezara Pêlaveka nalyonî haşê rêniştinê şêt wî milyon û nîvî derê xîtin. Vica ev e bû eger ku an bazirganiyê heramî bikefte di nav de. An jî tişta li ser xelkî giran kin. Her du jî ne rewa ne. Ji ber vê dibîjme te xwe bazirganê berê jî ev ê gelek navdar û bûye pêşeng, li gava ew jî nemaye pêşeng. Gelek dukana dikanê xwe hêlan, gelek avahî vala bûn, gelek dukana riqayet pê ve bo kirê an bo firotinê, çiku neşêt wî mesrefî derbixît û neşêt tiştê xwe jî girantir yan jî têkelî heramî biket. Ev hemî babet bi hişa civakî ve girêdayî ne. Eger bo nimûne nîv dadiyek, edaletek peyda bû, ewî wextî dibînî hem biha dê te xar, hem bazar dê aram bît, hem jî xelk dê mifa şiyanê xwe ketin. Eger tu xwedanê deh donemê erdî bî li gundî û tu neşî dûmaya salê milyonekê qazanc key, îden tu saleka dî wî nakey. Ji ber hindê jî dê bînî cotyarekî wextekî sîh donemê di bajan kat kirin. Salê dîv de çiku rêkar bû nehatine xweşkirin, kirine 20, kirine deh, kirine çar, bi gavê donemekî çêdiket. Eger xisaret jî bû da bi gelekî xisaret nebîtin. Vêca her wisa halê hinara wisa û yê tirî wisa û yê sêva wisa û yê gîza wisa hêdî hêdî heta êdî xelkî nebêt şûl ket. Wextê nebê şûl ket, dê kefte di hevrikiyekî de gel bazirgana evêd hirmîka û kerefsê û fêqî û tirîş Tirkiye û Lubnanê û Sûriyê û Îranê diînin. Wextê cotyar kefte hevrikiyê gel bazirganî neşêtê. Yanî dibînî 20 rojekê dîne gel bacanka dihûkê nema kîloyê çû hezar û nîva careka dî. Bo çiko bazirgan serederiyê gel reqemî diketin. Gel jimarê diketin. Ew narabî xwe xisaret diketin. Bes cotyarê me teamilê gel reqemî û hasîbê naketin. Dibêjîtin min bo nimûne deh donemê kirîn rojane eşên pênc ton nav beme sîkê Hema bi 750 a biçin, bi hezar a biçin, 500 a biçin, ne ne îşela 300 û 400 a jî biçin. Hema bibîte pare bûn û min zehmetan belaş neçit. Vêca em dê ev diyar dit bi em ser şaşat bînîn xelkê sindoqê pacanka ji pîkema tafta erdî û yê temerrudê û bêjîn pişte rêborê li ser hemî erafê civakî diketin. Ew wextê çiko sîstemek nîne Cotyarê me jê mifadar bîtin, qazancê biketin. Wextê te wel cotyariyê kir, te wel pîşesaziyê kir, te wel bijîn kirêkariyê kir, te wel bazirganiyê kir, te wel bazarê kir berê. Êdî qedemê mirovê Kurd dê şikên, dê çi ket, dê sehketê ka kîşk rêka bi sanahiyê bo zengînbûnê. Ca tu dê xwe gehîniye berpirsekî biye xulamê wî, tu dê xwe gehîniye êkî biye şofêrê wî, tu dê xwe gehîniye êkî li nav çandingeha wî mêvanê wî de şûlkey. Ev e jî hemî rêkê neyet rewan e û kiteka kêm gehine wan armanca. Yanî gelek cara me digotî tu here tiştekî ku barabtira xelkiya jê wefadar bîtin. Bo nimûne li qutabxanê dibînî hezar qutabî dê çine ezmûna 990 dê jê nacih bin deh jê saqit bin. Bes tu çiye cihekî dî îhtîmale ji hezara du dê serkevin. Ev delîve nexşedanana welatî dibêtin gelek kontrolê ser biketin. Bizanî dikanê kîş tişt di xêra vî civakî de ye hêdî hêdî qeyran nemînin û ez me înfîraj bibin. Mamosta me gelek gengeşe hebû heqîqet ev babete jî gelek fire ne yanî rûniştinekê û deha jî ev e temam nabin û li def min civak her pêdivî bi hindê ye rastî ku bo civakî bête gotin tu dê hosa çê bî çinku naçê bîtin kes hema li mala xwe bîtin hemî tişta bizanît axir vêtin yên wekî cenabê te hebin bo vî xelkî hindek şilova bidin bo vî xelkî bîrewa bînine hindek tişta ku wa bi xwe kirî ev rûke meselen lê bînîtin berhemê wî dixotiyan jî berî nûkeyê kirî vê gavê naket îden ev e pêşkeftin û rewşenbîrî ye. Lewma dibêjim supas bo te demê me hinde bû min hez kir fitiriya demî heba rastî gel cenabê te rûnişt ba me. Gelek spas. Ez bêguman destxweşiyê li hev dikim. Daxwazeka min ji kargeriya televîzyonê heye eger hişme hebin demê vî bernameyê dirêjtir lê bikin. Wextê tu şarazayekî tînî haşayî ez behsî xwe nakim. Şarazayekî di her warekî de tînî 25 deqe yan 30 deqe kêm in. Rast e. Yanî biçite demjimêrekî û heta pitir. Ez gel hindê me boçûn e. Belkî pê bikin. Ya dî jî ez spasiya hevet dikim Badînan Sat. Ew kenala yê ku ji kevin de wêrekî daye min ez ber kamîrê rawestim ji kenalê di êkê ye biyavekê berfireh bo me vekirî daxwaza berdewamiyê û geşatiyê bo Badînan Sat dikim her hebin, sax bin, xizmeta civakê me dabin. Şehadeka mezin bû mamoste eve te de em her hebî tu jî înşallah û em xizmet. Behsî tarîxa xwe dikem li vêre. Zor çane. Zor çane. Me jî pê xweş e kesê wekî cenabê te bîn ne bîra xwe çunku gelek kes hene li vêrê derkeftîne û ev rûke hizir jî nakin. Ne ne dest xweşî li we dikem û hîn ew bûn. Zor zor spas. Bîner û guhdarên berêz spas bû ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn. Heger Xwedê emir da me û hîn jî bînerên me bin xelekên dahatî de dê me babet hebin. Zor spas.